في غيرك ببكي هو لا ما لا بكى حادث زيد كنهار وەک هەر جارێ زەید دچوو دبستانê dibistana wî Xedîce el Kubra ye ku berê rejîma nemayî lêbû. Helbet dema diçû dibistanê ev tişt li ber dibistanê dîtibû û wek mîdalyekê hesab kiribû lomara kiribû û kiribû çenteyê xwe. Dema ku wî ew xist nav çenteyê xwe rastiya wê nedizanî. Hemû fikir û ramana wî ew bû ku mîdalyekê. ما عنا انه لقيتها اياه هذا هو كل فكره ميدالي. اول نهار اتاري الساعه صار له يومين عنا بالغرفه. Roja yekem ew tişt û rojan li odeya me ma û haya me jê tune bû. Roja sêyem pirtûkên xwe derdixistin da ku bernameya xwe ya rojane bi cêv bîne. Wî ew dît û hat bîra wî ku ji berî du rojan be wî ew daniye. Hat ku pêbilîzê pîna ewlehiyê kişand, yekem car pê lê kir, paşê li xwe zîvirî ez nizanim li ku derê zîvirî. Diya wî li kêleka wî bû, ji diya xwe tirsî û ew ji diya xwe dûr xist û dest pê kir ew rakir da ku li derveyê odeyê biavêje. Ji nişka ve birayê wî ket hundir, ji birayê xwe jî tirsî dema ku ew hîn di destê wî de bû, di destê wî de texiya û di encamê de kefa destê wî jê bû. Tişta herî giring şiyarkirina zarokên mezin e, yanî her tiştekî hesinî yan tiştekî ku li erdê bibînin. Divê zarok bên agadarkirin ku qet dest nedine. Yanî bi temamî dest nedine ango her perçeyek mîna vê perçeyê wî wekî mîdalyekê hesiband. Bifikire ku ew nebûn bibûya binêre ka dê çi bi serê me bihata dema ku em pê re bûn.